راستی جا موک کومک هنرمند جا اروپای ام به هفره هاتن باشوری کردستانی جور جا ام درباز روجاوای کردستانی بون جبر که اون بخواهش دشوپینن لیستکن siyasetin pır kırıj de şahsı Rojava'da de parça Rojava'da dur le amalı ser tavayı Kurdistan'ı listik ki siyaset ki pır kırıj erişe ki pır kırıj hatı meşandın. Dagırkerin Kurdistan'ı hezen emperyal listikin pır zırav pır kırıj xwastin pek binin. Geleme به تایبەتی ji gelê Rojava ji heft salî bigir heta heftê salê hemîn pêkhateyên civakê bi taybetî jî bi pêşengiya jinên azad jinên berxwedar ku em pê wan ser bilindin li Rojavayê Kurdistanê wisa li hember paşverûtiyê wan selefîstan wan hêzên gemar bi salana gelek bedelê mezin dan û destkeftiyekî pir ji bo girîng ji bo doza Kurdistana mezin pêş dest xistin به خوینا خوا به جان خوا به فدایتی وی دستکفتی دپارزن ام بخواجی چون بون شاهد وی که راستی هر کلانه کی روجاوا بوی سنگره کی دوز آزادیه گله می روجاوا جی جنن آزاد جی دوزا که دمشینن برخوادانا که دمشینن او بخواجی ده وی فرقه دانه او جی پر باش دزانن که او برخوادان ev doz ne tane Rojava hemi Kurdistan çar parçayı Kurdistan'ı müveddit bi taybeti başuri Kurdistan'ı geleme heja geleme berxeder rastiji berxwadan ki xudi derketin ki be hem paçekir em vak hunermend le hember ve berxwadan geleme em bejna xwad tevinin ودیت لسلیمانی میلیونک انسان درکت کلانا لحولر هر وها دوک زاخو علبچه لهر داره گله ما دیت اف خطری دیت کو دجمن انگلی کرد راستی جی پشتی 100 سالا چاوا بریا 100 سالا لیستوکن پر گمار گله ما بپارشتن ولاتی ما کرن 4 parça پشتی 100 سالیدن شوندا همان لیستک دو ساخستن دوره لی اف جار کرد نه 100 کرد 100 سال برینه گله کرد راستیج دبه پیواجویا دا یکتیا خوا د میجی خوا دا دلی خوا دا چالاکی خوا دا پیکانی اف جی سرفرازیه جی شانازیه جی سربلندیه ام جی واکو هنرمند ام گله کی کلجانن کو دوی روشه دا دوی پیواجویا دا گله ما به ایرادا خواه آزاد گه ندن پارتیان کوملیان به ملدان ملیهv به akıl ki stratejik be akıl ki hevbeş berxwadan ki hevbeş ro xurt kirin tevger kirin ku îro dijmin engelê Kurd hêzên hegemonik êdî nikarin bê Kurdan bê îrada Kurdan hesabekî li rojalata navîn bikin gelê me dersekî pir mezin da neyarin Kurdistanê ev berxwadana ku derketiye meydanê ev sinerjiya ku ji bo yekitiya welat geleme derxistiye mesajeki pir mezin dide siyasetmedaran dide partiyan dide me hunermendan dide her beşe civake dibe herkes ve revşa hay pozitif ku xavna her kurdi bu xavna amede xane bu xavna her kurdeki bu ev yekiti pekanin em virşunda vi çava dikarin ji bo Kurdistana xwa bo Kurdistana mezin ve ala berxwadan hîn bibin jor rastî jî ev derketiya ortê em wak hunermend em amadane belki em her siyasetmedaran pêtir belki em dikarin hitabê gel bikin lewma jî me xwast em çûn Silêmanî Hewlêrê Qamişlo Hesekê Amûdê Dêrikê me xwast em dohoka rengîn jî ew histên ku me li wir dîtin gelê me bi awakî fedayî li ber xwe dide mînakî xwe dinê da nîne me bi xwe çavdêrî kir rastî jî me dixwast em moralê bidin wana moralekî mezin dan me bi sekna xwe bi berxwedana xwe hîn jî berdewam e xeterî derbas nebûye
divê gelê me hişyar bin, dîsa bi ruhê yekîtiya me em ê li ku dibe bila bibe dervayê Kurdistanê li Kurdistanê her çar parçeyê Kurdistanê em ran çavekî me vekirî em giringe razin. Berku dijminê me ranazin, hesabê wan pir mezinin, hesabê wan qirêjin, berxwedana gelê me mîna çeperekî bendavê li pêşiya vî sekiniya divê em hişyar bin. Em wekû hunermend em ji gelê xwe rica dikin, em kesên ku fêm nakin em wan hişyar dikin, xeterî pir mezin e, lîstok pir mezin e û berdewam e, derbas nebiye. Tu bawarî bi van çetena nayên. Eger Rojava derbekî bixwe, ev çeteyên selefîst ê warin bibin cîranê Sînorê Başûrê Kurdistan. Ev xeteriyekî pir mezin e. Hesabê wan gelek dorfire. Lama jî ez dirêj nakim, ez wek hunermendekî, wek rêhevalekî we rica ji gelê me dikim, kes bila berxwedanê sis neke, tehlîke pir mezin e, em ê li berxwe bidin. Em mirê xwe bidin hev, dîrok cara yekemîne, dîrok jî amade, erd û ezman jî amade, gelê me jî amade, em dikanin yekîtiya xwe pêk bînin, yekîtiya gelê Kurd ji hemû ordiyên dagirkeran mezintir e, ev hêza me heye, bijî berxwedana gelê Kurd.